Ji ber girtina Deriyê Îbrahîm Xelîl û têkçûna rewşa ewlekariyê li Cizîre û Silopî yên Bakurê Kurdistanê, hejmareka berçav ya geştyar û şofêrên Tirk li benda vekirinê ne û mîna ew dibêjin perîşan bûne. Şofêrên ku di niha de li Zaxo mane, ji bilî dilgiraniya wan ji girtina Deriyê Îbrahîm Xelîl, di niha de xema wan ya serekî malbat û zarokên wan e. Rewş li vê ne baş e yanî em li benzînxane ne, em rûdine heta sibê û çar roj e ne tiştek xwarine heye ne tiştek vexwarine heye yanî biskivîta tiştê wisa em ew dikin. Anî ne Walla na kesek agahî jî nade yanî em pirsyarî jî dikin. Her kes bê deng e dibê niha haya me ji tiştek tune biçin televîzyon çi gotin ser televîzyonê wê bê. Belê şebeke me qede qet'e bûye, şebeke ê mobayîla nîne, şebeke telefona nîne, înternet nîne, tu agahî ji Cizîrê Silopî nayên. Em meha jê nîne çi lê hatiye. Geştyar û welatiyên xwar û naverasta Iraqê jî ku dixwazin biçine Tirkiya di niha de di nava benzînxaneyan de hatine binecihkirin û hebûna nexweşan û dijwariya rewşa seqayî ew dilgiran û jar kirine. الشباب يتحمل المرأة ما تتحمل الطفل ما يتحمل. Eger genc xwe li ber sermayê bigirin jî jin û zarok nikarin. Jin û zarokên nexweş digel me ne. Rewşa me gelek zehmet e. احنا نقول نرجع ونقول الفضل يعود للبنزينخانة يعني دا يسوون اكل في سبيل الاطفال. احنا صار لنا هنا تقريبا اليوم الخامس. Nêzîkî pênc rojan e em li vêrê û otomobîla de dinivin û seqa jî gelek dijwar e û hindek malbat hejar in û barê wan giran e. ان تنظر النا يعني بالجانب الانسانيه لانه ما عندنا لا غطاء ولا ونايمين بهالسيارات بهذا البرد. Ji ber operasyonên artêşa Tirkiya li hindek deverên Bakurê Kurdistanê, ser daxwaza Waliyê Şirnexê çar roj e Deriyê Îbrahîm Xelîl hatiye girtin û nayê zanîn kengî dê bihête vekirin. Rojane li vê gorepanê û li ber vî dergehî dehan çîrokên cur bi cur têne vegêran ku pitiriya wan jî bi hêvî ve dixwastin qesta welatê Tirkiya bikin. Lê girtina vî dergehî di van çar rojan de ew bêhêvî kirine. Farûq Omer, NRT, Zaxo.